کۆمیتەیە ناوەندیە پارتیا دیموکراتە کوردستان سووریا داخویانیەک بەلاف کر و تێدا وەها هاتیە. کۆمیتەیە ناوەندیە پارتیەمە پارتی دیموکراتی کوردستان سووریا جوینەک لە هەولێرا پایتەخت لە هەرێما کوردستانê ji 13 تا 16 مەها سسیان 2015 بە ئامادەبوونە ئەندامên wê li dar xist. Civîn bi xuleyeke bêdeng li ser giyanê şehîdên gelê Kurd û şehîdên şoreşa Sûriyayê dest pê kir û paşê komîteyê dest bi karê xwe kir. Mijara yekemîn li ser rewşa partî ya rêxistinî bi giştî li hemû deverên Kurdî herwiha li Kurdistan û Libnan û Ewropayê jî. Piştî gotûbêjan endaman tekez li ser yek helwêsta siyasî û nehcê partiyê bihêz kirin û rewşa hemû ofîsan pêşandan. Pêwistiya sûdwergirtin ji şiyan û karînên endaman kirin. Civînê rewşa siyasî bi giştî û pêşketinên şoreşa Sûriyayê bi taybet kirin berçav û tekez kir ku rejîma diktator berpirse di ber nepeydakirina çareseriyeke siyasî de û pêwistiya bihêzkirina peywendiyan bi hêzên niştîmanî û rêxistinên sivîlan de di çarşoveya pêşhatên herêmî û navdewletî de. Herwiha rola Serokatiya Herêma Kurdistanê nemaze Birêz Mesûd Barzanî di van pêşhatan de û çêkirin û cîbicîkirina biryara siyasî û destxistina piştgiriya hevalên gelê Kurd ku ev yek di şerê dijî Daişê de û serkeftinên pêşmergeyan di hemû deverên Kurdî bi piştevaniya hêzên hevpeymanan û hêzên Kurdî û artêşa azad hat xuya kirin. Komîteyê di civîna xwe de tekez kir ku Kurd beşekin ji projeya guhertina gerdûnî û karê serok di yekrêziya Kurdan de û civandina şiyan û hêz û karînên gelê Kurd di rêya rêkeftina dihokê û rakirina rêgirên ku tev de peyda dikin bi bilindî nirxand û her divê derbarê de tekezî li ser helwêsta Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê bi ragirtina endametiya xwe di lêvegera siyasî de kir. Ji ber kiryarên tevdemê yên tek alî wek li darxistina hilbijartinên şarederiyan û nerêzgirtin li bendên rêkeftina dihokê. Ku ev kiryar nakevin xizmeta doza Kurd de, wate ev hilbijartin nerawana û dive bên ji nav birin. Civîn li ser rewşa Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyayê rawestiye ku dive rola wê bihêztir û berfirehtir bibe û kar li ser li darxistina kongra wê ya sêyemîn were kirin û bihêzkirina peywendiyan di navbera partiyên encûmenê de. Herwiha rewşa hevpeymaniya opozisyona Sûriyayê û giringiya berdewamiya encûmenê têde û kar li ser bihêzkirina rola wê dakaribin bi pêşhatên qunaxê re bimînin. Civînê çend biryar nerêxistinî û siyasî standin bi armanca bihêzkirina rola partî ya netewî herwiha ya niştîmanî jî. û di dawiyê de nameyek arastî Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî kirin wek spasiyek ji kar û xebata wî ji bo gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê û soz danê ku di rêbaza Kurdayetiyê û Barzaniyê nemir de berdewam bin ta hêviyên gelê Kurd bi pêşerojeke baştir pêk were ku hemû mafên xwe yên netewî û niştîmanî û mafê xwe di destnîşankirina caranivîsa xwe de li gor rêkeftinên navdewletî bi dest bixin. Hewlêr 17 meha sisiyan 2015 Komîteya Navendî ya Partî Dîmokratîk Kurdistan Sûriya.